Li bajarê Bodrumê hejmara koçberan roj bi roj kêm dibe. Piraniya koçberên ku hatibûn Bodrumê niha jî berê xwe didin Stenbolê. Koçber dibêjin hem rêya behrê gorî demên berê metirsîdar e, hem jî hêzên asayîşa Bodrumê bergiriyên xwe yên li ser perava deryaya Îce zêdetir kirine. Lê li aliyê din hê jî hejmarek zêde ya koçberan li Bodrumê mane û hemwelatiyên Bodrumê jî ji bo wan koçberan daxwaza çêkirina kampekê dikin. En azından ev rezîltiyê wê ji rê derkeve yanî. Li ser va sikaka li va dere hemû dirazin hemû rezîltiyê yanî. Ne baş e yanî hem ji esnafa re hem ji însanê re. İnsan heqeten tedirgîn dibe te fêm kir. Bodrum diçine yanî got çê bibe wê çêtir be en azından adresa wa belî be. İnsan got yardimê bike tu çê yardimê bidê. Beşek hemwelatî jî dibêjin hebûna koçberan ya li ser şeqamên Bodrumê geştiyaran jî aciz dike û îsal ji ber koçberan hejmara geştiyarên ku hatine Bodrumê jî kêm bûye. Kamp olayı Em wan li ser kolanan dibînin û bi vê yekê aciz dibin. Geştiyar ji wan ditirsin. Ji ber wê heke şûnek hebe ew dê li kolanan narazên, hem jî dê kolan paqij bin û ew geştiyar jî dê bi ewlehî bikarin bigerin. Beşek din ya hemwelatiya jî dibêjin pêwîstî bi çêkirina kampekê nîne, ji ber ku hem koçber naxwazin li kampa bimînin, hem jî koçberên niha li Bodrumê ne ne mayînde ne û çavê van li rêya Ewropayê ye. Bence çok güzel olur çünkü adamlar. Gelek kes daxwaza çêkirina kampekê dike. Lê bi ya min kamp çi feyde nîne. Li gelek bajaran kamp hene. Em dibînin ku koçber ji kampa direvin û naxwazin li kampa bimînin. Koçberên hatine Bodrumê dixwazin biçin Ewropayê. Ji xwe ew li vê derê jî namînin. Rayedarên herêmî yên Bodrumê jî ji bo Rûdawê aşkere dikin ku di bernameya van de çi planên çêkirina kampekê li bajarê Bodrumê nîne. Her çend li bajarê Bodrumê gorî demên berê hejmara penaberan kêmtir bibe jî hê jî bi sedan penaber li ser şeqamên vî bajarî dirazên. Hemwelatiyên ku li Bodrumê dijîn jî ji rayedaran daxwaz dikin ku kampek bo penaberên mayî bê avakirin û hemû pêwîstiyên penaberan li vê kampê bêne dabînkirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Bodrum.